Bînerên hêja gelek pirs di vê demê de derketin. Yek ji wan çima hikûmeta veguhêz a li Sûriyê ragihand ku ew ji danûstandin yan jî civîna Parîsê xwe vedikişîne. Bi awayekî dîtir kê hişt ku ev hikûmeta han xwe jê vekişîne? Kê zext û fişar lê kir? Malperek Brîtanî ku li Brîtanya weşandê dike navê wê Syria in Transition raporeke îstixbaratî belav kiriye. Dibêje ku ê hişt hikûmeta veguhêz xwe ji civîna Parîsê vekişîne yan jî tevlî nebe, Tirkiye ye. Sedema vê yekê jî bi van gotinan girê dide. Ji ber ku Tirkiye li dû avakirina hikûmeteke navendî ye, çimkî bi avakirina nenavendiyê re Tirkiye wekî gefê li gor xwe yan jî li ser xwe dibîne. Ji ber vê çendê bi tu awayî nahêle ku ev hikûmet biçe wê derê û fişaran lê dike ji bo ku xwe bi tenê nebîne. Pirsa duyem a ku derdikeve, kê Es'ed Şêbanî şand Rûsyayê û çima? Es'ed Şêbanî wezîrê derve yê hikûmeta veguhêz e û çima? Tirkiye ew şandiye Rûsyayê li gor vê malperê, sedem jî ew e ku dixwazin hevsengiyê di nava hêzan de li Sûriyê çêbikin. Ango ne tenê Amerîka û Îsraîl û Brîtanya û Fransa bihêz bibin, lê belê dixwazin Rûsya jî di hundirê Sûriyê de bihêz bikin û ji ber vê çendê ew şandine Rûsyayê. Sedema sereke a ku Şêbanî çûye Rûsyayê ew e ku ji bo piştgiriya hêza wan a wêranbûyî bikin, yanî hêza wan a li Sûrî û him jî çekên giran pêşkêşî wan bikin. Li tenişta vê yekê Rûsya piştgiriya wan bike ji bo ku wan ji lîsteya terorê derxîne, bi taybet ku erêkirina Meclisa Ewlekariyê jê re lazim be. Li gor vê malperê radigihîne Rûsya çi ji Şêbanî xwestiye? Yek, Rûsya xwestiye fermandarên rejîma Be'sê a berê tev li nava artêşa îro bibin. Her wekî baregehên Rûsya bi rengekî serbest di nava axa Sûriyê de bimînin. Rûsya xwestiye ku bila fermandarên ji Durzî û Elewiyan jî cihê xwe di nava artêşê de bigirin û dîsa jî ew meseleyên girêbest û deynên li ser Sûrî di ber çavan re werin derbaskirin. Ev jî daxwazên Rûsyayê ne. Malper dibêje ku du rê li pêşiya Ehmed Şera ango hikûmeta wî ne. Yan wê bi hevkariya Rûsya û Tirkiye şerekî mezin li Sûrî bike û bi darê zorê axa Sûriyê têxe bin kontrola xwe de yan jî wê riya nenavendiyê qebûl bike ku bi tevahî pêkhateyan tevlî wê bike. Ev agahî li ser vê malpera Brîtanî hatine belavkirin bîner nija ku dengekî mezin vedaye gelek pirsên ku di serê her kesî de bûn di nava vê raporê de hatine belavkirin.